Sadullah Aydın, Doğru Haber. Li u cephaya berxwedanê de teslîmiyeta İbrahimî. Hereketa İslamiya Gazeyê û cephaya berxwedanê ya ku desteka feîlî dide vê hereketê bêtirs li hember hêzên emperyalîst derdikeve. Bi sebir û îradeyeka mezin berxwe dide û mücadeleyê dide. Dibin tu şert û mercan de vê nakişe. Ji ber vê yekê gelek kes vê sebir berxwedan û îradeyê nikarin fehm bikin. Vê sebir û teslîmiyetê gelek kes nikarin xeyal bikin. Mixabin û malesef civakên Müslümanên nûjen û modern, civakên mübtelayê ji bîrkirinê bûne, civakên mehkûmê bextreşî û nezaniyê bûne ne. Lêbelê hem di dîroka tarîxa İslamê ya nêz û hem jî ya dûr de gelek tevger û hereket derketine holê ku mücadeleyê mîna mücadeleya destana cepheya berxwedanê ya îro didin. Lê ji ber ku di nava xelkên Müslümanên ku ümmeta İslamê pêktînin de hişmendiya tarîxî ji holê rabûye, haya me ji van mücadeleyên qehremanî tune ye. Ji ber vê yekê faktor û tesîra serekê ya ku van tevgerên berxwedanê yên darasayî ku tenê di tarîx û dîroka ümmeta İslamê de têne dîtin çi ne? Bi gotina niha Gaza û cepheya berxwedanê wêrekî û cesareta xwe ya darasayî, sebir û hêza berxwedanê deyndarê çi ne? Bêşek û bêguman îmaneka xurt a bi Xwedê, baweriyeka bêdawî û teslîmiyeteka bêzartî. Em mînaka vê ya herî berbiçav û muşexes di Hezretî İbrahîm de dibînin. Tişta ku Gaza û berxwedanê awqas xurt û bi tesîrdar dike, teslîmiyeta wan a İbrahîmî ye. Îro pirskirêka herî mezin a ümmetê ev e, nebûna me ya bawerî û nebûna teslîmbûna İbrahîmî ye. Ger ümmet xelkê Müslüman îman û teslîmiyeta İbrahîm bûya, tu carî zilm û îstîsmar, îşgal, esareta dibin rejîmên taxûtan û em ê nebûna mehkûmên sîstemên însanî. İmana İbrahîmî, teslîmbûna İbrahîmî çi ye? Hezretî İbrahîm tê dixin menciniqê. Li hember wî jî agirekî çiyayî ye, topên agir ber bi asîmanan ve bilind dibin. Germ û germahiya agir awqas mezin e ku ji metroyan dûr jî têlên qalint ên manciniqan bi tîn û germahiya xwe dişewtîne. û Hezretî İbrahîm davêjin wî agirê xeddar. Dema Hezretî İbrahîm li hewa bû, Cebraîl xuya bû got daxwazên te hene. İbrahîm dibêje ji te tu tune ye. Hezretî Cebraîl jê pirsî, îjar daxwazeka te ji Xweda heye. Bersiva ku Hezretî İbrahîm da ya Hezretî Cebraîl nîşanî her kesî dide ku teslîmiyeta İbrahîm tê çi maneye? Xwedayê min dibîne besê min e. Daxwaza min ji tu kesî tune ye. Karê min bi meşûqê min e. Hebûna ku ez jê hez dikim yanî Xwedê çi bixwaze ew e. Ew min dibîne û ji her tiştî haydar e. Hêz û quweta wî li ser her tiştî ye. Daxwaza min bi daxwaza wî ye. Tiştê ku ew dixwaze ez jî wisa dixwazim. Ger ez layıqê şewtandinê me, ez ê devê xwe bigirim û razî bibim. Ji xeynî daxwaza wî tu tiştekî naxwazim. Ew bi rewşa min dizane û dibîne. Belê, ev teslîmbûna İbrahîmî ye. Teslîmiyetek wisa ye ku çiyayên agirên tirsnak veguheran baxçeyên gulan. Teslîmiyetek wisa ye ku hêzên süper ên vê dem û wextê ji teref komek mücahidan ve zelîl bûn. Teslîmiyetek wisa ye ku di tarîx û dîrokê de her daîm îzzet, rizgarî, edalet û serfirazî da ye ümmetê. Ev teslîmiyetek wisa ye ku Moğol, xaşperest û Rom ên ku dinya wêran kirine di tarîxê de binax kiriye. Teslîmiyetek wisa ye ku hêzên süper ên weka Sovyetan xira kir, Amerîkaya şeytanê mezin ku tu kes jê re nikarin tiştekî bibêje, şaşwaz û bêçare kiriye. Heybeta wê bi erdê re kiriye yek. û teslîmiyetek wisa ye ku efsaneya têkneçûn û meğlûbiyet nebûna Siyonîzmê hilda û wek hêkeka xerab li erdê xist. Belê, ev teslîmiyeta İbrahîmî ye. Teslîmiyeta ku ji Rojhilat heta Rojava, ji Asya heta Amerîkaya Latîn, ji hemû xelkê cîhanê re meşaleya rizgarî û azadiyê vêxistiye. û Gazeyê ji bo rizgariya ji hêzên emperyalîst li ber çavê ümmet û hemû mirovahiyê dike çavkaniya îlhamê û numûneyê.